Çaxên we bi kêf be, dubare em borine bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Ji xwe niha em mêvanê dayika xwe ne. Ka me nas bikin jiyana wê bi çi rengî bû, ji ku derê ye, her wiha jî niha bi xwe li ku derê jiyan dike. Dema te xweş bî yadê. Dema te xweş bî ser çava ye ehl û sehlen. Çawa yê rewşa te çi ye? Baş e elhemdulillah beran sax bûn Rabbî. Sax bî yadê. Em destpêkê te nas bikin. Cîhan. Serçava. Yadê Cîhan tu bi xwe ji vî gundî yê tu ji ku derê yî? Ew asasê me em ji vî gundî ne. Belê. Tu li vî gundî hanê yadê jiyana te çawa derbas dibe? Wela xweş. Jiyanek xweş. Bes ev şewşeranê çêbûyî jiyana me giş xera kirî. Belê ama ew jiyan bi xwe xweş e. Erê wela bes jiyana me xweş e. Belê. Nav zarokê xwe de ne bes ev Şerêk çêbûyî hebkî tedil me kirî. Belê. Ya dî niha tu bi xwe jiyana te em bêjin beriya tu bizewice. Em ji wê dema hanê dest pê bikin. Heyata te çawa bû? Xwedê xweş bû heyata me. Yanî ez jî gelekî nemam. Ez zû zewicîm. Emrê te çiqas bû tu zewicî? Wele me di 16 de di 17 de bû awirê. Belê. Tu bi xwe te xwendin kir, tu çû di medreseyê yan na? Na ez çûm wele heya sefê hefta tenê. Belê. Ya dê çima wilo bi temenekî biçûk hûn hûn dizewicin? Yanî demên berê bi herî zêde em bêjin giş wilo bûn. Erê wela. Ê lawê zilamê min lawê apê bavê min e. Û hatin xwestin û Nasîb çêbû. Nasîb çêbû erê wela. Belê. Ew bi xwe jî di eynê gund de jiyan dikin ne wilo? Erê ew jî di gund de ye. Belê. Em giş cem hev in nêzîkî hev in. Yadê niha ji min behsa heyata xwe li medreseyê bik. Heyata te li medreseyê çawa bû? Dema xwendinê te dixwend û hevalê xwe hûn diçûn. Xweş bû wela. Medresa me xweş bû. Em berî werin vir mala kalkê me berê li gundekî li Hiras bû. Nêzîkî Menacîr. A. Em me jiyana xwe li wir derbas kir heya sefê şeşa wan bû zêdetir ji em hatin gundê xwe bes ew asasê me em ji malbata me ê a vir e. Belê. Erê wela û xweş bû wela bes. Te ji xwendina xwe hez dikir yan na? Min jê hez dikir wela. Belê. Bes em li wê de malbat tenê em û di sê malbatê din tenê kurd bûn. Erê wela. Belê. Ya dê wê demê we zehmetî nedikişand li medresê? Medrese zehmetî na, zehmetî tune bû. Zehmetiyên ziman meselen, zimanê Kurdî. Zimanê erebî e. Belê. Ziman tu bêj nebêj ne zimanê me bû. Belê. Erê wala. Bes anoka zimanê me çêbûyî û zarokê me ça derin jî werê rast in. Dikev mixê wan û jêhatî ne. Belê rast e. Erê wala. Ya dê niha em bêjin piştî tu zewicî heyata te hat guhertin, heyata te çawa bû piştre? Wala heyata me yanî ji mala bavê xwe bê ez çûm mala bavê xwe. Nêzîkî hev bûn. Belê. Ê xweş bû wala zilamê me û bavî kalkê min bû. Û xwesiya me em jê re dibên yom. Belê. Erê wala. Û keçikê wan jî giş hîna qîz bûn, biçûk bûn yanî em bi hev re mezin bûn. Belê rast e. Erê wala. Yanî wek te got, wek tu ji mala bavê xwe dihere mala bavê xwe. Giş malbatek in û bi hev re jî mezin bûn. Erê giş bi hev re mezin bûn wala. Nav erê. Niha ya dê te çi kar û xebat kir? Tiştê diket nav destê te de wek kar? Wala kar yanî kulekê mala bavê min tune bûn, çêlekek bû. Ez hatim vê de li cem wan maşallah kulekê wan hebû. Êm nizanîbû xwesiya min didot min jî xwe berra nav wan da. Carê yek min dixist beroşkê biçûk min di alî wê dikêr heya ez elimîm. Erê wela îja werê nexweş ket. Erê wela îja ez û jintiya xwe me de îstîlam kir. Erê wela teibî nema karîbû. Îja me kir. Belê yanî niha te şîr çêdikir, te maz jî çêdikir, te penêrê xwe jî çêkirî ne wilo? Erê me şîrê xwe didot bes kilana dew û nîvîşk a wê. Ew destê wê de. Destê wê de hilana rûn ve giş ew bes em pêr alîkar na. Û penêr jî werê wê me elimand dotna kuleka bû yanî min ji xwe re me karê xwe dikir. Em diçûn me bexçe çêdikirin. Me qirşkê pembo ji bo nanê tenûrê me dida hev. Erê wela me ka berê wan pûş danî. Ême eyamê me dika bû. Ka nav erd cahiz bûn bes me çû tanî malê. Erê wela. Wê de mehanê yedê ewqa wext bi wer dixwar hûn saet çi radibûn we çawa karê xwe dest pê dikir? Wela em şeveq radibûn. Me nan lê dixist. Me taştê dixwar û ji em diçûn ser karê xwe. Erê wela ew nîro dihatin. Yanî me yek li malê dihişt. Ji bo ber destê pîrka xwe bi alîkar pêr bi, ji firavînekê bi, ji tişkî bi awirî. Ê wekî din em diçûn karê xwe. Ez bûm jintiya min bû, zarokê me ê karî bûn, keçikê min bûn. Erê wela. Belê. Yadê niha wek te got dayik wek xeswa te dibêjin. Tu wek dayikekî ji xwe re dibîne. Û tu biçûkanî jî hat nav vê malbatê. Tu çi jê elimî, te çi jê girt? Walla ez jê elimî berî gişî ez jê elimî dotina kuleka. Û a dawî jî xwarinek ba tiştek çê dikir li ber destê bûm. Û penêr jî li ber destê bûm ji xwe re jê elimîm. Ev karanî were giş ji xwe re min jê girt. Belê. Niha dema dibû wextê mûnet we çû çi çê dikir? Mûnet me penêr çê dikir. Me mekdûs çê dikir, em zeytûna çê dikên. E tiştê giş mureba me çê dikir çi bixwazin. E tiştê mûnê giş me çê dikir. Belê. Ji xwe di nav tiştê mûnê de meselen bixçeyê we jî hebûn ê malê bi xwe ku hûn tiştê xwe jê derxin. E bixçe me bi destê xwe çê dikir. E me bixçê xwe çê dikir, behcanê me hebûn, ava behcana me çê dikir. Erê me giş cem xwe çê dikir erê wan. Belê. Û meselen tu dî tu bikî neke her dayikekê zarokê wê teban dibêjin tiştê di bin destê dayika me ji her tiştî xweştir û şêrîntir e. Ya tew git hewşa te de bi û tu bi xwe bi xwe jî çêke. Rast. Her tiştê me hebûn wela. Hewşa me jî hebû. Me ev bexdûn û siwan me ji xwe li nav erdê xwe çêdikir. Me li vir çênedikir bes li nav erd ji bo xweşik çêdibûn. Û bexçê me wekî din tu çi bixwaz me datanî. Me ji bamiya, ji bacanê sor, ji ê din giş. Belê. Tu bi xwe di diçû nav de wek paqijkirina di nav de yan çinîna wê wekî din? E, em diçûn wê. Zarokê me, keçikê me mamoste bûn. Me ê xwe hê zilamê me mêr kiribûn. E. Û keçikê min jî ew jî ê digiyaştênê ew jî ya em diçûn me bi hev re me rikaş dikir, me giş paqij dikirên, me datanîn, me didan hev, me giş me bi hev re em diçûn. Û piştî mêr kirin hebkî Şila me kêm bû em nema çûn me nema çêkir erê wele. Belê. Niha yadê meselen te goş wek şile tu bikî neke xweş e. Çi keç û keza em bêjin dayika wan bi yan jî qîzê ab bin û her wekî din. Meselen her karekî we dikir û dema hûn rûdiniştin wek îstîrahe we çi dikir we çi ji hev vir digot we çayê jî çênedikir we qeda xwe çênedikir. Erê em rûdiniştin. Çayê ji me re ji malê dihat. Çayê ji me re tanî taştê ba firavîn ba. Îjan bi hev rûniştên. Me ji wan got, me digot ka çi li malê heyî? Çi çêbûyî, çi çênebûyî? Me ji wan sual dikir. Wan jî ji me re digot ka çi xweyse ji wan re mayî hûn ê kengî xelas kin? Belê. Erê ev erê wela em bi hev rûniştin. Xweş bû wela. Belê. Ya dê niha em bêjin ji wê wê dema hanê heta niha tu bikî nekî rojane jî hûn kar dikin. Yanî însan ti kes tune û nate'be. Ji bo ku bigihê tiştekî ku bixwaze. Meselen ewqa te'b hûn dikin, ewqa kar hûn dikin. Te dî beriya niha jî her dayikekê teban dibêje xwezî meselen bi wan roja ba him jî teba berê xweşbûnek wê hebû. Rast. Tu jî vê yekê dibîni? Rast. Teba berê tebayê pir bû. Ê em giş cem hev bûn. Belê. Zarokê em giş ber çavên bûn. Em giş bi hevdû re em diçûn kar, em dihatin malê. Kar pir bû bes xweşî jî hebû. Belê rast. Anoka jî anoka jî xweş e. Ê her yek çû derkê keçikê mêr kirin. Erê wela. Û ev şerêk çêbûyî ji hebkî em ne mirtah in. Belê. Erê wela. Belê. Ya niha tu çi kar dike, çi di nav destê te de heyî niha? Bexçê te hîn hene, te tiştek ji xwe re çêkiriye? Na wela bexça me ne çênekiriye. Belê. Bes anoka wexta mûsima kulekayî. Penêrê, rûnê, jintiya min didoşe ez ji mekînê dixim. Erê. Mekîna şîr. Û ew xwesiya me dikilên. Belê. Heta niha jî hûn çê dikin ev yek. E. Belê. Erê heta nuka jî min çê dikin wela. Te hez dike heywan li cem te hebin û tu xwedî bike? Erê wela. An ku çêleka em heyî. Belê. Û elhemdulillah heywanê me giş hene wela. Belê. Ya dê tu cîranên te çawan in? Tu dê hûn li gundekî jiyan dikin. Tu bikî neke gund gund jî wek malbatek e. E. Jiyana we bi hev re çawa ye? Tu roja xwe çawa diqedîne? Wela jiyana me bi hev re xweş e. Mala bavê min cîranê min e. Belê. Mala apê min cîranê min e. Ev tiştê herî xweş e. Erê. Ya em giş cîranê hev dûn e. Hema gi karê me nemîne. Û firsetek li cem me hebe em ji xwe re dirin cem hev bi hev rûnê. Belê. Erê wele. Ya dî te karê ser desta jî çê nekiriye? Na wele ê ser desta. Wela te ev yek ji xwesiya xwe fêr nebûye. Ve xwe em çê dikir bes ewa kêfa em jê re nehat. Xwe em ji min biçûktir her tişt çê dikir bes hêletê em lê tune bû. Belê. Yanî wilo wek te got însan gi nikare ji tişkî hez bike nikare bike temam jî bike. Erê wele. Te dirûtin jî nekirî ne wilo? Na. Na em dirûtin jî nekirî. Belê. Yadî niha xwarinê wey berê çawa bûn? Wela xwarinê me berê yanî ew eyamê gi şixulê berê we cem me tune bû bes piştî em hatin xwarinê me yanî timî merge bû me çêdikirin me pel û mihşî bi hev re çêdikirin erê wela. Û ev ya bulxurê, birincê, firîkê ev tiştê wirê. Belê. Na zarokê te jî dawa kutilka û şambûreka van tişta jî nakin? Berê. Berê wela. Ew jî îja anuka em çê dikin wela anuka ez û yanî gem diteibin em dişîn dû jintiya em alî me dikin. Belê. Em bi hev re çê dikin. Nanê tenûrê jî kir. Nanê sêlê jî lê dixe li ber yan na? Xwedê nanê sêlê min nizanîbû. Heya ez hatêm piştî ez hatim Yanî demekî gelkî pir jî. Jintiyam lê dixist ji min re. Çi nan ba çê dikir, ezîmet ba wê ji min re lê dixist. Ji min re digot xwe bielmîne. Ê min got carek di du sisê wele min çi lê xist. Diket rojiyê lê zarokê min dibijiyayî. Min got rojî me ez ê berê xwe bidim kê. Wele min lê xist du car sê car û ji xwe re elimî. Erê wele. Û nanê tenûrê timî lê dixist. Erê wele. Ya dê saeta te xweş be. Me jiyana te nas kir em kêfxweş bû me te nas kir. Ser çava ya ehl û sehle. Spas dikim. Sax bi Rebî. Kêfa me jî gelekî hat bi hatina we. Sax bi Rebî hele ser çavê. Dayikên hêja û delal bi hêvî me ku hûn jî kêfxweş bûn wekî ku em jî kêfxweş bûn. Him jî we demeke xweş li gel me qedand. Niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.